Birçîbûn, jiyanek tehl û zehmet hûnadî bi kul û keserên tabînkirina pêtiviyên jiyanê yê rojane. Her kesekî malxwê di van zehmetiya re bi rojane derbas dibe li Kurdistana Sûrî nixasim piştî bilindbûna nirxên xwarin û cil û bergan. Bi sedema bilindbûna nirxên dolar ku îro gihiştiye 610 leyreyê Sûrî li bazirganiya Kurdistana Sûrî. Dolar îro bi 605 wereqa em dikirin, 610 wereqa difiroşin. Roj û roj teban dolar biha dibe li Sûrî tevahî û li Rojava bêhtir yanî zêdî deh 15 wereqa ferqa me û Şamê wanekê jî heye. Bi îtîbar cemîya hudûda girtiye û mada dolar kêm e bi sûkê de bi şekil am de dolar pir biha ye, hereke kêm bûye, bê û şira nîne. Ev bilindbûna wê jî bêhtir hikûmet biha dike. Roj bi roj sera tedexula îcabî esas benga Sûrî tedexula îcabî bike bifiroşê arzantir bike biha dike roj bi roj deh wereqa 15 wereqa tedexula xwe zêde dike. Yê mistewreda da zêde dike, yê hewalatê xwe zêde dike. Ev bêhtir dikin ku dolar biha bibe ne bi nezlê. Xwedanê firoşingehan bilindbûna nirxên alavên xwarinê têxistin sûncê bilindbûna dolar û bazirganiyên mezin de. Netîceya bihabûna dolar îro gihaya 608 wereqa, deh wereqa ji alemê nema tên û xirada bikirin gelekî biha bûna. Û xirad nema tên, ticar nema ji me re xirada tênin û gelek bedaat ji sûkê qut bûye ji binî jî, ji binî nema tayt ew ji binî li sûka nema ne ji binî ne li Qamiş û ne li Badera û alem nema ji wa tê werin xirada bikirin û alem gelekî behdiliya bi va mewada û bi va netîceya sarê dolarê zêde nema ji wa tê xirada bikirin. Tayt ji binî nîne, makerûn nînin îro ji binî, xuya paqij îro ji binî nemaya. Gelek madê me nînin, rûn ew nemaya, rûnê rûn nemaya. Gelek madê me ji binî jî peyda nabin ji binî jî. Welatî her ew bûn qurbaniya wê bilindbûnê. Gul û gazind dihatin hûnandin bi hêztirê hêviyan. Ê me nem hatine sûkê niha. Em hatine sûkê girke legê me got me ji xwe re xiran dikirin ji me lê re. Ê tiştek nemaye weke berê rastî. Tu çê çê dikirê dibêjine te dolar giran e. Şekir niha nîne û makarûn nîne û tişt hemû sêr bê tişta niha mefqûd bûye. Û rastî wedayê me gelekî nexweş bûye û hereke ji xwe jî kêm bûye û va çîmento hasî jî ew jî neme tê. Yani carê em dişixulîn em ji xwe dişixulîn vê de me tiştin dikirîn diqeda. Niha ew jî maye sekinî û xira jî ser hala de nemane û dolar jî giran bûne. Tê têkevin halekê de Berê me bi 5000 mexran de dikirî niha bi ew 5000 bûne 20,000. Û mala jî feqîr e û weda jî nexweş e û li xwe ditarin misaadeyê alemê bê. Bi rojane nirxên dolar bilind dibe li Kurdistana Sûrî. Ew bilindbûn rolek xwe ya sereke hebû li ser jiyan û mayîna xelkê li ser axa welat. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.